Ji bo gotûbêjeke wêtir li ser rewşa nexweşxana bajarê Dêrkê ji ber xwe me cem Doktor Perwer Silêman pisporê nexweşiyên dil û hawarçûnê. Doktor Perwer Dembaş, Destpêkê de ez dixwazim dema ku navê nexweşxane tê gotin wateya wê çi ye? Yanî nexweşxane pêwîst e çi tê de hebe, çi tê de were dabînkirin bi taybetî nexweşxaneya niştîmanî, wetenî ku jê re tê gotin. Yanî navê wê wateya wê çi ye? Dema ku nexweş herê tê de divê çi tê de bibînê? Serçava dema we xweş bê. Xwedê navê wê nexweşxane ye yanî cihê nexweşî ye û çi kesê ku nexweş bikeve herê wê dirî gereke xizmeta wî werê kirin ku gor îmkaniyatê mewcûd ku xizmet newê kirin jî rê hebe ku ew nexweş herê xestexaneke dî bi rêya wê xestexanê yanî erebe hebe û wê nexweşî ji wê xestexanê rêkê xestexaneke dî ne mirov û xelk erebekî heta bibînin û bibine derekê dî. Wate dema ku çê dê divê jiyana wî bi hemû şêweyekî were parastin. Rast, divê wilo bê. Baş. Nexweşxana niha bajarê Dêrikê Doktor beşê wê gelek in. Bînaye gelek avahiya wê gelek mezin a. Lê beşên ku tê de bo nimûne min beş beş bihêne xwarê, beşê eşîa. Dema ku bi tenê yek sûretê eşîa tê de hebe, yê bes bê ji bo wî nexweşxaneke bi wî rengî mezin, pêwîst e beşê eşîa çi tê de hebe, amêrên taybet bi wê nexweşiyê sûreta ku digirin, her corê sûreta, bibûre navê wan nizanim, tu bi xwe bêtir amaje pê bikî. Pêwîst e çi di wî beşî de hebin, werine dabînkirin. Heta qismê eşea xweşik bimeşê divê tixtorek binivîsê çi sûret lazim e, çi sûretê eşea lazim e û gor nivîsandina wî tixtorî ku bêjê ez ê tibaqî mehwerî ji serî re çêkim, Madda zelîl heye nîne yan jê re nîn mixnatîsî yan jê welew sûretê zik bin jî yan singê jî bin divê tixtor binivîsê vî nexweşî vê sûret vî sûretê ji vî nexweşî re çêkin û û û exissaiyê eşea hebe wî sûretî bixwînê û binivîsê çi tê de û tixtor nedî jî yê daxiliyê jî yan jê cîraha jî dikarê dikarê ew jî dikarê sûret bixwînê û reya xwe pê bidê. Bes wexta ku sûret werê girtin û ti kes nebê sûret bixwînê vale. Baş e Doktor zê bême beşê yekem ji nexweşxaneyan hemû jî beşê pêşwazîkirin wate hawarçûn, îsaf ewelî, dema ku haletên Birîndar bûnê her halet ku têne nexweşxanê. Dor de pêwîst e ew beş bi çi rengî bê. Textorên ku tê de kî bin, di çi posporî biware bê heta ku amade bin. Şêweyê pêşwazîkirinê li nexweş divê bi çi rengî bê. Rastî ez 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 ji xwe yanî nexweşxane Dêrikê ez niha ti kesî tê de Ne doktor, her nexweşxanek doktor, mebesta min her nexweşxanek. Dema ku te got beşê pêşwazîkirin û hawarçûnê ku bi pisporiya te jî bi xwe beşekê beşek jê hawarçûn e nexwe hawarçûna dil e. Rast. Dema ku nexweşxaneyek dibêje pêwîst e ev beşê hawarçûnê ye, beşê îstiqbalê, îsafê ye. Pêwîst e çi doktorek dûr de bê, çi jê re were kirin dema ku doktor bigihê nexweş bigihê dirî. Divê tixtorê di îsafê de rûniştî ji kêmayî ve ji kêmayî ve du sal sê sal bin îxtîsas kiribê yan jê exissaî bê yanî îxtîsasê xwe xelas kiribê li wê dirê wexta ku nexweş derbas dibê xestexanê divê cih de ji qîbelê tixtor ve werî dîtin em li vê dirkê renga didin wa rengê reş sor şîn her nexweşekî Heta bi çi rengî nexweşiya wî giran e. Hinek hene divê em cih de bibînin. Cih de textîta dil were çêkirin, sûretê singê were çêkirin, îkowa dil yan jî îkowa zik û dermanên hebin cih de werin danîn û heger ew nexweş em nikaribin di wê xestexanê de xizmeta wî bikin, em zanibin êşa wî rengeke, êşeke Ew îxtîsas li cem el-xestexanê nîne, divê erebeke di meşfê de hebe, seyara îsafê wî nexweşî bibe xestexaneke dî û tixtorek jî pê re here. Baş e doktor. Niha li nexweşxana Dêrikê ya giştî ye ku bêguman beşê korona tê de hatiye vekirin. Ev ji rûyê pizîşkî ve, tibî ve yanî çi wateyek jê re heye? Gelo asayî ye? Rast e ku beşê korona di nexweşxaneke giştî de were vekirin yan na? Bi rastî em li Ewropa yanî qismê korona di xestexana de bû. Yanî her xestexanekî wek qismekî hinek jê deh text hinek jê 15 text. Meselen dikarim bêjim te li tabqa banî yan jê li dereke piçikî dûrî nexweşa yanî di sê derî carna di niqaba wa de hebûn heta tu digihayî wî qismî. Û kesê ku tê de îş jî dikin, tê de dişuxulin dernakevin ne heta ku şuxulê we xilas bibe. Yanî naçin û nayên di misteşfê de, di xestexanê de. Fe daxilê misteşfê de ye bes cihekî yanî girtî ye, yanî cihekî ne ne bi misteşfê ve. Yanî kesê ku di xestexanê de îş dikin nikarin herin û werin tê de ji xwe re. Kesê ku di mal de bê sibeha saet heşt hat şuxulî, ew ço saet çar derkeve an pênc derkeve. Pêşiya hingî nikarê derkeve û nikarê bikeve mal de dikes. Baş e doktor, pisporên ku pêwîst e di nexweşxaneyên niştîmanî de hebin, divê çi core pispor bin? Yanî her beşek ku ku tê de heye divê pisporê wê tê de hebin yan jî pisporine destnîşankirî tê de hene? Bi xwedê her îxtîsasekî divê pisporê wê hebe. Yanî ez ez doktorê dil im, ez nikarim reya xwe bi nexweşekî girêkek serî wî de heye yan jî nezîfek li cem wî heye divê dixtorê cîrahe qerarê bidê. Fe her her îxtîsasekî her pisporekî divê divê xweyê wî hebe. Wexta ku xweyê wî nebe di xestexanê de ew qisim tev de divê nebe ji ber ku ku ne dixtor be ti kes nikare îdare bike. Baş e diktor. Ez ê rewşa nexweşxana Dêrkê ji te re bi kurtî dubare bikim eger te raport bihîst bê. Qismê eşya doktor tê de nînin. Yê dil û hinava zarokan amir dê beşê zaroka de nîne. Ev hemû kêmasî tê de hene. Eger nexweşxanek bi vî rengî bê berev çi eqarekî bê yanî em dikarin bêjin astê wê nexweşxanê di çi astekî de ye ev yek. Ya herî duê Çi metirsiyek li ser jiyanê dirust bê dema ku nexweşxaneyek bi vî rengî bê? Jiyana welatiyan bêguman. Bi rastî nexweşxane yanî cihekî ji milet re tê çêkirin yanî gerek xizmeta hemû miletî bike. Bi nêrîna min nexweşxana Dêrikê ez ez ji berî du sal e hatim Dêrikê serdanekî û derengê bi şev min nexweşek bi hewarî ji Paradise bire xestexana Dêrikê. Ez pê re çûm, dawetek bû, dawetek filaha bû, keç pîrek ket erdê û ez jî li gor bûm û ez pê re çûm, dilê wê sekinî bû. Bi rastî yanî ez gihame xestexanê ez ez tiştek nebû ez bikim. Yanî tiştek nêv lapê min de nebû, yanî cihazê textîtê nebû, gelek kêmayî hebûn. Yanî min nedikarî Ez çiqa xurt bim, bes tiştin hene divê nêv lapê min de hebin heta ez karibim wî nexweşî mualece bikim yan jê alîkarîkî pê re bikim. Wek têkgirkê şerekî û tu çek nedîde û tu tiştekî nedîde. Ev tiştê wilo me re têşînin bi rastî ji ber ew nexweş belkî ciyek yekî ji me bê bavê yekî ji me bê xwe yekî ji me bê çi kes bê fe. Gereke xestexana Dêrikê yanî kesê ku li ser ke îdare tixtorê me li Dêrikê zehf in û jêhatî ne jî gerek bi hemû kare rûnin û yek ji wan tixtora bibe mudîrê misteşfê yanî ew tixtor nêv xwe de tixtorekî bixin mudîrê tibbî yê misteşfê. Wekî dî bira mudîrê îdarî jî hebe yê ku îdara misteşfê îdarî yên dike, şiûnê taqemê temrîdî, lijnatê şîra û ev tiştê ha umalê nezafê, heres, ew mudîr îdarî ji ware dibe. Bes mudîrê tibbî divê hesran tixtor bê. Kêrnayê mudîrê misteşfê Ne tixtor bê, mudîrê tibbî. Wexta ku di nêv xwe de yekî bineqînin ke mudîr û ew atiba hemû di misteşfê de bişuxulin. Yanî atibayê dîrkê ji ber çi di xestexanê de naşuxulin her ber zehmetîn hene yanî ewaiqin hene divê ev hevdû re rûnin û biştexilin. Mişkila me di kurdê de ji ber çê hûn di xestexanê de naşuxulin hema herêkî du saeta bişuxulî. Dêrik bikeve wê di bin tixtora re bikeve. Tixtor gelek in û jêhatî ne jî hemû jî. Baş e doktor ez dixwazim bes tu vegerê ew haleta bi te re çêbûyî. Te got beriya du sal e ev halet bi te re çêbû ku tu çûyî te ti amêrek bir tisê xwe nedî te nikarîbû esafatê ewelî bêjin lê hawarçûnê ji wê nexweşê re bikê. Eger tu bêhtir ronahiyê bixê ser de tu bi hûrgulî behs bikê ew haleta ku tu bi te re çêbûyî û tu bi xwe hazir bûyî. Bi rastî min nexweş ji Paradise vakirine min got va nexweşek ketiye ez gê seyara ya Sotoro bû pîrek tê de bû dilê wê sekinî bû me dilê wê me en'a ji seyarê de jêr çêkiriye heta em gihane xestexanê ez gihama mal de cihazê textîtê cihazek hebû bes ew cem me elektrod hene lesqe hene divê em deynin ser singa nexweş heta ku cihazê textîtê pê ve bibe ew nebûn. Ez nizanim dilê vê niha çi ye, nizm heye yan nîne, ez ê wisa bimînim yan na, çi nizm e, betarî jêr dibe yan navê. Ji binî ez tiştkî nikarim dil biqeyimînim. Tixtorê ê muxedir bi rastî şikêmayî ve piştî ribek saetê giha. Tixtorê minawop ez bawer dikim teqrîben 20 deqa 25 deqa nûka hat. Ez hema her li xwarê me mumeridek bi min re ye, ez dibêjimê de ka filan tiştê dibêje wella ma bî. Ez dibêjimê ka filan tiştê dibêje ma enne. Zehmet bû bi rastî yanî ez ne hicûmê dikim ti kesî bes ez tiştkî dibêjim bi min re çêbûyî ke kurê kurê Dêrikê û nexweşek fec'eten yanî mumkin e ew nexweş ey însan ba. Mumkin e ey ey însan ba. Min xwe re biriye xestexanê ez dixwazim xizmetkê jê re bikim bes tiştek tune ye. Û nîhayeta vê haletê nexweş wê bimrê. Baş e diktor pirsa herî girîng di vir de. Ew te bi xwe jî amaje bi wê xalê kir, ew diktorên pizîşkên pispor û yê jêhatî di bajarê Dêrikê ku li nexweşxaneyê kar nakin. Bêhtira wa dûr ketine her yek û bi sedemekê û bêhtira wa jî sedemên astengî ji aliyê îdarî ve. Lê niha rêveberiya wê derê rêyek dane pêşiya xwe, senterek vekirine. Ev zanyariyên piştrastkirî ne bo te dibêjim û radigihînim. Senterek vekirine kes natenê di dema sê mehan de belgenameyeke tenduristî di dêwana kê. Di vir de bes dixwazim heta ku karibe belgenameya tenduristî bistênê pêwîst e çi bixwênê, çi nexwênê heta ku bibe pisporekî tenduristî û herê nexweşxane dewam bike biryarê li ser jiyana xelkê bide. Di sê mehan de birwaname ya pisporiya tenduristî werdigirin û dewam dikin li nexweşxana Dêrikê. Pênc sal. Li hemû derê dinyayê pênc sal in. Kêmî pênc sal e tu nikarî tu bibî pisporê tiştekî. Divê pênc sal e tu di xestexanekî de di wî pisporî de bişoxilî heta tu bibî exissaî. Wexta ku tu bixwazî bije hê jî pêş de herê divê tu hê bêhtir bikî. Yanî tu dil bikî pênc sal in. Pey dil re tu bêjî ez ê Qesta ra çêkim yan jî ez ê ser semamatê dil bişoxlim tê hîn jî sê sala pey re bikê fe meseleta sê heyva û du sala ev. Ne sê heyv diktor ne sê sal sê heyv. Vale sê heyv tu nikarê bibê mumerid. Baş e Doktor Perwer niha çareya herî bi lez Çi ye heta ku jiyana xelkê Dêrikê were parastin û ev nexweşxane bikeve ser piyê xwe de? Rêya min yanî em dixwazin wek carna jî meşakil û tiştê mewcûd gelek milet jî zanê çi ne. Carna jî mewro behsa hilûla bikê baş e. Fe rêya min nuqtayekê mudîrê îdariyê misteşfê tixtorek bê ji Dêrikê bê. Tixtorê Dêrikê wî bineqînin nêv hev de îxtîxabata wira çêbikin. Nuqta di doyê canibê her yekî muhim qismê îs'afê û hewariyê ye. Yanî niha nexweşek li xana serê dilî bisekinê heta erebê jê re bibînin û heta ew nexweş bigihê misteşfa Dêrikê ço yek li endî werê wilê çêbibê nefsê mewdû'ê ye. Gerek e ji kîmayî ve şeş erebê îs'afê Weke vayê hewariyê ku di zikê bajêr de digerin, gereke şeş erebe ji wa yek li Endîwerê bê, li Tildarê bê, yek li ser rêya Zihêriyê bê, yek li ser rêya Qamişlo bê, yanî bi hemû tîcahate de erebek li wir sekinî bê, du xort yan jê du keçik ferq nake tê de bin, ew a ji kêmayî ve şeş meh dewrek kiribê, çawa îsafatê ewilî bikin. Û ey halek îs'af li dora Dêrikê li Kûdirê çêbibe telefona sentralê lê bidin binihêrin ji xana serê hatiye wê bi wê erebê re biştexilin wê bêjin herin filan derê. Nexweş wê zûtir bigihê xestexanê û di xestexanê de jî gereke tixtorek di îsafê de rûniştî bê ne telîfonayê lê bidin ji malê werê û her dukê di îsafê de jî rûniştî gereke muheyye bin. Niha ji vê nahiyê ve tedrîba vî taqemî yê ku di wan ereba de rûnê û yê ku di îsafê de rûnê taqemê temrîdê yanî ev ê ku îsafatê ewil ez yek ji eşxasa me ez dikarim bêm Dêrikê û ez dikarim heta bi şeş meha jî li Dêrikê rûnim û ez wî taqemî biheyînim ku karibê xizmetê bike heta ew nexweş ji mala wî bigihîne xestexanê. Te bi xwe doktor weke xwebexş qest mebesta te yanî tu werê ji welatê Ewropa tu werê terê Dêrikê xizmetê bikê mebesta te ew e? Mesele ku ez dikarim bêm şeş heyva rûnim li Dêrikê min tiştek ji kesî navê ku bêjin va me menzûmek îsafê çêkiriye va me deh erebê îsafê anîne çi tê de lazim e hemû tişt mewcûd in maye kesê ku tê de kar bikin bila bêjin va 20 xort û jinên ji Dêrikê ne an ji dora Dêrikê ne em dixwazin ev însan hazir bibin ku hûn Wa di wa ereba de bişuxilînin, her yekî bila li ser mefreqekî bisekinê ku telefon ji derekê hat, nexweşekî dilê wî sekinî ye yan jî nexweşekî wed'ê wî gelkî giran e, ew ereba herî nîzîkî wî telefon jê re werê kirin û herê wî nexweşî bîne û vegerê. Fe ew kesê ku wî karî bikin di erebê de ez dikarim wa biheyînim ku karê xwe bi timamî bikin heta ku ew nexweş bigihe xestexanê. Kêmî şeş heyv çênavê divê kêmayî ve şeş heyva werine dermantin û li ser erdê yanî erebe mewcûd bê û telefon were û em pev re herin û em çi bikin û em pev re vegerin. Fe ez dikarim vê xizmetê bikim ke hel. Belê. Baş e gelek spas ji bo Doktor Perwer Silêman pisporê nexweşiyên dil û hawarçûnê ku tu gel min bû gelek spas.